Tu li heviyê Kurdan û ji talên te Nîşana lehengan bû hayo ji kerê te nebe. Em wek şervanan di cebha Tilberekê de ne. Yanî em xeta pêşî de ne. Ti carî vê xetê nabedin. Heta lovek xwîn di canê me de ye, ti carî vê xetê nabedin. Yanî bila miletê me jî ne ewa sengiya nekişêne. Bila miletê me rehet be. Em sozekê din miletê xwe em vê berxwedaniyê pêk bênin. بالبداية اسمي هفال مظلوم من المكون العربي. هلا نحن متواجدين على خط التماس تجاه خط البراك. نحن ورفاق الكرد والعرب والسريان بجميع الطوائف. نحن حاليا بحالة الدفاع. ونحن رح نكون جاهزين على مدار ال 24 ساعة للدفاع عن شعبنا وعن أرضنا ولحتى نخرب هاي الفتنة اللي عم تصير بين جميع الطوائف بين الكردي والعربي وهاي الهدف اللي رسمته الدول الخارجية وداعش وغيرهم. ونحن اليوم مستعدين وسنحرر جميع أراضينا ونتحر هذا الإرهاب الذي اعتدى واغتصب جميع الأراضي التي ارتوت من دماء شهدائنا بشكل كامل من العرب والكرد وغيرهم. ونحن الآن مستعدين ومتواجدين في خطوط التماس على مدار 24 ساعة وسنكون الدرع الحامي لجميع الطوائف. Wekî tê zanîn vê şerê dawî de taybet li Şêx Mexsûd, Kobanî, di Reqa de di van bajarina de berxwedaniyekî pir mezin, pir hempa wisa hate meşandin. Heya niha jî ev berxwedanî tê jiyankirin. Di Kobanî de, di Hesekê, Qamişlo, di tevayî bajarên Kurda de berxwedaniyekî bê hempa tê meşandin. Tu carna hîs dikî ku dîroka berxwedaniyê Kobanê dubare îro tê jiyankirin. Berxwedana gelê Kurd, berxwedanê lehengan, şervanan, Qesedê, YPG, YPJ di xetên pêş de berxwedaniyekî mezin didin meşandin. Li qarşî hemû hemû hêzên dewletê sekiniye, li qarşî hemû çeteyên bêmirov sekiniye. Di vir de dide diyarkirin ku rihê Kurd hîna nemiriye. Rihê Kurd wê her wê her zindî be, wê her jiyan bike. Ew bila bibe vê re xewnekî pir giran, wê bibe vê re xeyalekî pir mezin ku nikaribe bigihêjê de. Ev jî ez xewnekî pir giran e ku Kurd îmha bibe. Ew wê her hebe, wê her xwe mezin bike jî, wê xwe belavê hemû gerdûnê jî bike. Heya ji me tê jî em parastina gelê xwe dikin, em parastina welatê xwe dikin, em parastina axa xwe dikin. Çunkî yê ku ser vê axê mezin bûye, yê ku niha berxwedanî ser vê axê dike em in. Û di dawî de jî ez serkeftin hemû gel re dixwazim, serkeftinê li hemû tevahî berxwedara re dixwazim, serkeftinê ji hemû şervana re dixwazim. Bijî bijî Rêber Apo.